Belê me ji we re amar hazir kirine temaşevanên hêja. Amarên erdhejê çi li Sûriyê çi jî li Rojavayê Kurdistanê hûn ê di vê vîdeo wolê de bibînin. Em li ser amarên fermî yên herî dawiyê rawestin. Me ji we re reqemên herî dawiyê, hejmara herî dawiyê kom kirine. Bi taybetî jî li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê. Ji ber erdheja şeşê Şibatê şeşê vê mehê 2023an bêguman ziyanên canî, ziyanên madî çi li Sûrî û çi jî li Rojavayê Kurdistanê gelek çêbûn. Dema ku dibêjim li Rojavayê Kurdistanê bêguman mebesta min Herêma Efrînê bi taybetî nahiya Cindirêsê ye. Ka em ji ku dest pê bikin? Em ji Şêx Meqsûd dest pê bikin. Em behsa ziyan û zerarên şeşê meha duyan yanî erdheja şeşê meha duyan 2023 ku li Şêx Meqsûd çi zirar çêbûne em ê ji we re behsa wê bikin. Li gorî zanyariyên Rêveberiya Xweser di yekemîn roja erdhejê de yanî roja şeşê meha duyan, şeşê vê mehê, Li taxa Şêx Meqsûd şeş kesan canê xwe ji dest dane û nêzikî 100 kesên din jî birîndar bûne. Şaredariya gel li taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê jî dibêje li her du taxan pênc avahî wêran bûne, 150 avahî jî di bin tehdîd û gefa rûxandinê de ne. Her wiha 400 avahiyên din jî li wan her du taxan yanî li Eşrefiyê û li Şêx Meqsûd ev Rastî ziyanên gelekî mezin hatine. Ziyana herî mezin, zerara herî mezin ku derê bû? Min got li Cindirêsê bû. Ne tenê li Rojavayê Kurdistanê, li seranserê Sûriyê Cindirêsê ziyana herî mezin ji erdheza erdheja şeşê vê mehê dît. Encûmena Xwecihî ya Cindirêsê, nahiya Cindirêsê li Efrînê dibêje, di erdheja şeşê Şibatê de heta niha 1100 kesan canê xwe ji dest dane. 1100 kes. Derdora 5000 kes di erdhejê de birîndar bûne. 278 avahî jî bi tevahî wêran bûne û bêhtirî 1110 avahî jî ziyanên gelekî cidî dîtine. Werim Efrînê, li Efrînê jî bêguman ew erdheja ku li Mereş, li Hatayê, li Îslahiyê, li Eyntabê çêbû ziyana wê gihîşte Efrînê jî Encûmena Xwecihî ya Efrînê dibêje di erdheja şeşê Şibatê de 15 kesan canê xwe ji dest dane, 60 kes birîndar bûne. Li Efrînê 3300 avahî û 7000 xanî jî hebûn lê di erdheja şeşê Şibatê de 31 avahî bi tevahî wêran bûne, 403 avahî êdî nema bi kêrî niştecîbûnê tên, 1980 1980 mal û avahî jî ziyan gihîştiye wan, heta niha pêwîstiya 3000 malbatan bi hewandin û alîkarî heye. Niha em bên navçeyên din. Nav, çi navçeyên? Navçeyên opozisyona Sûrî yanî navçeyên ne di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ne jî di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de, di bin kontrola opozisyona Sûriyê de. Tîma Kumsipiyên Sûrî dibêje ku di erdheja bîstê vê meha Şibatê de 190 kes li bakurê Rojavayê Sûrî birîndar bûne. Her wiha hikûmeta demkî ya Sûrî ya Îtîlafê ya Opozisyona Sûriyê dibêje li navçeyên di bin kontrola wê de ji ber erdheja şeşê mehê 4518 kesan canê xwe ji dest dane, 8385 kes birîndar bûne û Komsipî her wiha diyar dikin ku di erdhejê de 550 avahiyên li navçeyên bakurê Rojavayê Sûrî yanî di bin kontrola wan de bi giştî wêran bûne û bêhtirî 1570 avahî bi awayekî yanî beşek ji wan avahiyan wêran bûne. Lê avahiyên ku bi temamî wêran bûne 550 avahî ne. Navçeyên di bin kontrola hikûmeta Sûrî de. Navçeyên di bin kontrola hikûmetê de bi taybetî ku der in? Parêzgeha Laziqiyê, parêzgeha Hemayê, parêzgeha Tartusê li ser avê ye û Helebê ziyana erdhejê şeşê mehê ziyanek yanî tesîra bandora erdheja şeşê mehê ziyaneke gelekî mezin gihande wan parêzgehan. Wezareta Tendirustiya Sûriyê got li parêzgehên Heleb, Hema, Tartus û Laziqiyê û gundewarên wan parêzgehan 1414 kesan canê xwe ji dest dane û bêhtirî. 2357 kes jî di wê erdhejê de birîndar bûne. Hinek amarên din hene. Meselen, Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan çi dibêje? Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan dibêje ji ber erdheja bîstê Şibatê yanî doh îro 21ê me heye li navçeyên Efrîn, Cindirês, Selqîn, Idlib û çend deverên din 42 kes birîndar bûne. Yanî doh hejmara birîndarên ku li wan navçeyên min ji we re behs kir gihîştiye 42 kesan. Meselen çawa birîndar bûne, gelekan ji tirsa xwe ji balkonan avêtine birîndar bûne, li erdê ketine, cihekî wan şikestiye, hinek kevir bi ser wan de ketine di erdhejê de birîndar bûne, lê rewangeh her wiha dibêje, Hejmara giştî ya qurbaniyên erdheja şeşê meha Şibatê li gora rewangehê ya 2023 vê mehê bi vî awayî ye. Li nava Sûriyê 6689 kesan di erdheja şeşê mehê de canê xwe ji dest dane. Hemû yanî hem li Rojavayê Kurdistanê hem jî li Sûriyê. Her wiha bêhtirî 13,000 kes jî di erdheja şeşê vê meha Şibatê de birîndar bûne. Heta niha amarên herî dawiyê çi di derbarê erdheja şeşê mehê çi jî ya bîstê mehê doh li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê û li bakurê Rojavayê Sûriyê jî encamên herî dawiyê me di vê vîro vîdeo wolê de anîn ser ekranê we jî dît êdî.